Belê temaşevanê nêja di derbarê vê bûyerê de mêvanekî min niha li stûdyoyê amade ye birêz Hiseyn Omer şareza di karûbarê Fransayê de ku di heman demê de berpirsê dîska Rojava ye li Rûdawê mamoste tu bi xêr hatî. Çi ye li gor dîtina te sedema vê bûyerê? Yanî dibe ku bûyereke terorîstî be heta niha bi xwe eşkere nekiriye Fransa ka Bêguman her her bûyereke bi vî şêweyî bibê berî her tiştî goman diçê ser ku karekî terorîstî bê. Ji ber ev ne bûyera yekê ye, ev na riste bûyer li Fransa çêbûne ji du sala û vir de, ji sê sala belê ji 2014 ve heta niha. Îro saet nehê sibehê bi dema Fransayê li devera Levallois-Perret jê re dibêjin heft kîlometre ji navenda Parîsê li bakur rojavayê Parîsê dikeve. Li wê derê êrîş bi otombêleke BMW hatiye li ser hêzên Santînêl. Hêzên operasyona Santînêl ev hêzê serbazî ne, ne polîs in. Ev piştî ew bûyerên êrîşên terorî li Fransayê çêbûn. Serokê Fransa hikûmeta Fransa biryar da ku artêş derbasî nav bajara bibe ji bo alîkarî di rûbirûbûna terorê de bike. Jê re operasyona Santînêl dibêjin. Şeş serbaz birîndar bûne, di dojê bi giranî hatine birîndarkirin. Ew ji bo nexweşa nexweşxaneya Pêrsî a serbazî ya Parîsê hatine veguhestin. Heta niha jî otomobîl û şofêr jî nehatiye girtin ji ber wilo tu nikarê hukmê talî bidê. Lê weke dîmenê yekem tê gumankirin ku êrîşeka terorî. Belê. Mamoste gelek bûyerên wiha li Ewropayê rû dan, li welatên din yên Ewropayê jî li Belcîka, li Almanya, li deverên din lê bi taybetî li Fransa zêdetir êrîşên bi vî awahî çêdibin. Mirov dikare sedema vê yekê vegerîne ser çi? Hebûna hejmara zêde ya penaberan bi taybetî yên Ereb bi eslê xwe? Bêguman bi Ew kesê ku tundrewên radîkal ên îslamî vedihewênin yan civaka wêna himbêz dike li Ferensa bêhtir heye. Gelek rêxistin, gelek kar hatiye kirin li ser bi taybet li Ferensa û li Belçîka ku hevsînorê hevdû ne. Ew pêkhateya misilman, ew Geşûhewaya civakî a ku bîr û rayê îslamî ê radîkal ê tundrew li xwe digire li van her du welatan gelekî zêde ye. Molge çêkirine yanî weke navend çêkirine. Hinek tax hene li dewrûberê Parîsê û li hinek bajarê dî Ferensa hêzên polîs nikarin bi hesanî derbas bibin. Nizanin çi di nav wa de tê kirin, çi amadekarî têne kirin. Ew dever, ew navend têne bikaranîn ji bo plandanan. Ji bilî ku li devera Rojhilata Navîn jî bi taybet li Sûriya û li Iraqê şanê çalak ê rêxistina DAIŞ'ê û tundrewê Îslamî hene ku bi hesanî karin di nav refên koçbera de bi taybet wexta ku hinekî tedbîrên derbasbûna nav welatên Ewropa sivik bûn gelek ji wana ê ku hatine li vê derê rahênan bûne û perwerde dîtine vedigerine wan welata karin van kara encam bidin. Ekem şêweyê encamdana vê bûyerê jî bibînin ji xwe yanî gomana yekê diçê li ser DAIŞ'ê van Piştî bûyerên beriya vê Fransa rewşa awarte ragihand, artêş weke te jî got daxiste kolanan lê diyar e ev jî têrê nake ji ber ku hêzên artêşên habûne armanc. Piştî vê gava ku Fransa bavêje wê çi be gelo? Bêguman yanî Fransa dizanê, tevahiya Ewropa dizanê ku Rûbirûbûna terorê bi dawî nehatiye, metirsiya terorê û êrîşên terorî li ser paytext û bajarên Ewropa di nav de jî di serî de jî Ferensa bi dawî nehatiye. Ji ber wilo heta niha ew yasaya awarte yan jî rewşa taybet li Ferensa berdewam e. Ev yekem bûyera bi vî şêweyî dibe di kankêna yanî pênc saliya Macron serokê Ferensa ê niha de ev tehediyat na deyne pêşiya hikûmeta wî, pêşiya perlemanê. Destê Macron berdaye di vê warî de ji ber ku piraniya perlemanê ya herî reha pê re ye, karê tedbîr û yasa û rênimayên pêwîst ji bo rûbirûbûna terorê zêde bike. Hikûmeta Macron dabû ber xwe ku rewşa awarte nehêle, bi temamî rake. Ev bûyer wê bandorê li ser wê biryarê bike? Bêguman wê bihêlin ku ev biryar carekî dî rast e ew tiştekî fermî nebû lê dihate behskirin ku Bi niyaza Macron di nav piştî ku ev qonaxa ev dema ku hatibû destnîşankirin dibe ku herî kêm bi şêweyekî beşkî yanî ne bi temametî dibe ku ev yasa lêveger lê çêbibe. Bûyerê wiha bêgoman dihêlin ku careke dî ew biryarên sivikkirina tedbîran di bin çavan re werina Girtin dibe ku were paşxistin herî kêm biryarê ji vê şêweyê. Demek bû êrîşên bi vî awahî li Ewropayê nedihatine encamdan. Careke din destpêkirina wan yanî navberek ketibûyê de lê niha careke din diyar e dest pê kir. Mirov dikare vegerîne ser şikestina DAIŞ'ê li Mûsil û Reqayê bi taybetî. Bêguman min dixwest ez amaje bi vê xalê bikim. Têkşikandina DAIŞ'ê di meydana xwe ya sereke de, di berê şer de eger bi li Mûsilê bê û dewr û berê Mûsilê û heta devera Enbar li Iraqê yanî hinek cih mane, hinek dever li Enbarê, hinek li weke Tileferê, weke Hewîca mane, zorbeyê xaka di bin destê xwe de ji dest daye, navenda xwe, paytexta xwe ji dest daye, li Sûriyê jî weke zanyariyên berdest li Reqayê nêzîka 60 sedî ji Reqayê ji destê DAIŞ'ê hatiye derxistin. Bajarekî weke Suxne ku herêmek bû di navqemêna şev û rojekê de DAIŞ'ê nikarîbû berevaniyê bike hêzên hikûmeta Sûrî derbasî nav bûn. Lawazbûn û têkşikandina DAIŞ li meydanê li Rojhilata Naverast dihêlê ku bargiraniyê bide li ser operasyon yan jî karên wiha dibe ku evna ne tenê li Ewropa were kirin bi rastî divê paytext û bajarên Rojhilata Naverast jî heya baş vê yekê hebin ji ber ku Dibe DAIŞ heman şêweyî li ne tenê li Ewropa li herêma Rojhilata Naverast jî yan li hinek welatê dî bi kar bênê. Saziyên zanyarî wergirtinê yên îstîxbaratî bi taybetî yên Ewropî ev demeke balê dikişînin ser wê yekê dibêjin çekdarên DAIŞ'ê yên ku ji Ewropa tevlî DAIŞ'ê bûne dibe ku vegerin û li van welatan bibin metirsî. Ev yek niha ev çalakî weke destpêkekê ye ji bo wê yekê. Ev tehedayeke mezin e li pêşiya tevahiyê Ewropiyan ne ne tenê Ewropî welatên dî yanî weke raportê herî dawî li Tûnis welatekî weke Tûnis dibêjin 2929 kes herî kêm yanî nêzîka 3000 kes ji Tûnisê hatine şer dikin serê 70% ji wana li Sûriyê ne. Ev ji wan heta niha 800 kes vegeraye Tûnisê. Eke welatekî weke Tûnisê biçûçik 800 çekdarê ku rahênan û perwerde û şer di nav DAIŞ'ê de kiribê vegerabê Tûnisê. Wiha jî vedigerine van welatê Ewropî ev ji yek ji tehediyatê herî mezin e li pêşiya dezgeh û saziyên hewalgiriyê ên welatê Ewropa û welatên ku rasterast bi DAIŞ'ê ve nêzîk in li ser sînorê DAIŞ'ê ne bi taybet weka Iraqê û Sûriya û Tirkiya û herêma Rojhilata Naverast bi şêweyekî giştî. Mamosta hejmareke zêde ya penaberan li Fransayê heye, bi taybetî jî Cezayirî, Tûnisî, ew ên ku bi eslê xwe Ereb in yanî. Beriya niha jî Fransa gelek caran rastî van pirsgirêkan hat, duberekî di nava civakê de dirust bû. Misilmanan êrîşî Fransiyan kir, Fransiyan êrîşî misilmanên li wî welatî kirin. Wê Fransa çawa bikaribe wê balansê ragire ji niha û pê ve piştî van êrîşên ku êdî xwîn tê de tê rijandin? Divê em ji bîr nekin ku di hilbijartinê helî talî ê Fransa de rastgirên Fransa bi şêweyekî berbiçav pêş ketin yanî asta denga ku wergirtin li Fransa di dîroka Fransa de negihaye wê astê. Rast e careke dî jî rastgirên Fransa ew eniya niştimanî gihabû Qonaxa di duaya hilbijartina lê bi dengekî gelekî kêm û têkşikandineke mezin kiribû. Di vê cara talî de ya hilbijartinên Ferensa sûret berûva jî wilo bû. Rastgirê Ferensa tund yanî tundrewên li aliyê dî ew ê ku li hemberî radîkalîzma îslamî ne ew jî li Ferensa bihêz dibin. Bêgoman ev metirsiyê li ser yekîtiya civakê û li ser tevna civakê têne û ev ne jî girêdayî program û planên hikûmetê di warê civakî û warê dibistana, warê perwerdê û gel saziyên sivîl weke camiyên ku hene ê misilmana, weke saziyên dîn ku di nav civaka misilman li Ferensayê de hene roleke way mezin di vê meselê de tê pêş. Gelekî spas Mamoste Hisên Omer, şareza di kar û barê Fransayê de û berpirsê Dîska Rojava li Rûdawê mêvanê me bû. Zor spas. Spas.